گوندê çel oğlî gundekî Kurdiyê li Rojavayê Kobanê dikeve bi 35 kîlometra û 7 kîlometr li Rojhilatî Cemê Ferat dikeve. Xwe ew ji gundên Cemê Ferat in. Ev gund taybet li ser sînorê Bakurê Kurdistanê dikeve û dibêjin Tirkiye. Çandiniya darê fisteqan dikin û nêzî 7000 darên fisteqa lê hene. Karê çandiniyê dikin bi hemû cûreyên xwe û xwedîkirina ajala jî dikin. Ev agahî gêştin me ji hêla Hoger Çel oğlî wez bi dengê xwe dibêjim ez Alî Abdullah Kolo parêzerim ji devera Dirbêsiyê îro dîrok hevdê meha çarayî 2025 silav û rêz ji milletê me re li gundê Çel oğlî û hemû Kobanê.